Tewaf rêwresmekî oliyê Êzidiyan û salane li tevaya deverên Êzidiyan dihêne gêran. Tewafa Şêx Mend Paşa ev e nêzîkî 22 salan nehatiye gêran ji ber wan karesat û nehametî û jînosayd û dîsan belavbûna vayrosê korona bûye egerê negêrana tewafa Şêx Mend Paşa li Êsivnê. Ev 22 sala li vê bajarê Êsivnê ev tewafa nehatiye gêran bi şêwekî resmî û ji ber hindek zirûfat dê bêjin zirûfêt emnî bûn û hindek zirûfêt vê taliyêşek zirûfêt nesaxiya hatiye nav cîhanê hemûyê de ku ew jî nesaxiya koronê bû ew jî egerek bû ji wê wan egerêt ev tewafa nehatiye gêran. Îsala li bajarê Êsivnê rîspiyêt wan û maqûlêt wan kombûne serê kin biryarek dan ku ev ê tewafê bi şêwekî resmî û wekî berê bi rê û resmê berê bêne gêran. Gêrana Tewafa Şêx Mend Paşa wekû beriya 22 salan bûye cihê dilxweşiya tevayê xelkê şêxan û daxwazî ji Xwedayê mezin kirin ku ev tewafa bite tewafa xêr û xweşiyê bo tevaya mirovatiyê û ew jî înane berçav ku tewafa şêxan nav û dengê xwe hebû. Destûrîş navê Xwedê sebeqeke qewlê me dibêjit ya xasa resla û mel pê fesla neqla li pê neqlê ye. Ev tewafên me bab û bapîrên me her vê neqlê tewaf kiribûn. Ev şêk girêdaye bi dînî ve ku cîlek temam kamil ê kamil bû tewaf nedîtîne û nezanîne û hosa bi xweşî nehatiye gêrane. Tewafa Şêx Mend tewafa mezin e li Êsivnê. Ev tewafa mezintirîn tewaf di vî gundî de ye û tu dibînî gelek alema hatî ber û bi rastî ev tewafa hinde sala sekinî bû nehatibû nekirin û alem niho bitir ji berê têne ber xaset xwe û têne münasebet xwe û qozet xwe bitir diyar dikin çunku hew wextê Daişa hatî Êzdî gelek pêk ve hatine girêdan gelek û gelek naşit nav Êzdiya de gelek rabûn dengê xwe bitir diyar kir bo alemê. Wextê Êsivn ser kewn û kokêt xwe û ev cihê li me hemû li mal dinyaya xweş bû, şekir bû û nebat bû û dinya marîfeteke zêde bû û alema Xwedê ev cihêl û ev keyf û ev seyranek dikirin wekî niho dê dîlaneke geryay bû ya xweş ya marîfet ya bi aqil ya bi zana ev hinê bû tewafa me ya berê qedîm. Dê zanîn li tewafê çendîn rêwresmên ayînî dihêne gêran mîna gotina qewlan û herwesan lêdana def û şibaban û gêrana semayê li mala micêwirî. Bi vî şêwê hûn dibînin û di borîna 22 salan li ser wendabûna evê keyf û xweşiyê li devera Şêxan taybet jî li tewafa Şêx Mend Paşa de. Îroka xelkê devera Şêxan bi aheng û dîlan û têkistên ayînî û qewl û qesîdên Êzdiyatiyê tewafa Şêx Mend Paşa gêran. Ekrem Derwêş, Dezgehê Medyayê Badînan, Şêxan.